سەرۆکۆماری ترکی ڕەجەب تایب ئەردۆغان پشتی سەردانیان خۆیان بۆ قەتار، ئیمارەت و عەرەبیستانە سعودی نەهاژی ئامادەکاری تێن کرین و پشتی هەیەمەکە درێژ ئەردۆغان بچە عێراقی. ئەف سەردان دەهەبدیتنە بالیۆزی ترکیەیە بەغدەیی لەگەل سەرۆکوەزیرە عێراقی محەممەد شیع سوودانی دەهاتە ڕۆژەوی و پلانسازی تێکردن و هەفتەیە بێ سەرۆکۆماری ترکیە ئەردۆغان بەرێ خۆ بدە عێراقی. تێ چاوەڕێکردن ئەردۆغان دوێ سەردانی دەم مژارە ئاوی، هەبوونا پەکێکی، نەشاندنە پەترۆلە کوردستانی، خۆردکردنا پەیوەندیên ئابووری و بازرگانiyê birayedارên Iraqê re binirxînin. Pispor dibêjin şandeyeke berfireh ya Tirkiyê beriya serdana Serokkomar Erdoğan dê serdana Herêma Kurdistanê bikin û di gelek mijaran de dê hevdîtin bên kirin. Zaten Türkiye'nin Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimiyle de yakın ilişkileri var. Geçtiğimiz günlerde yine Başbakan Mesrur Barzani Türkiye'yi ziyaret etmişti. Daha önceki dönemlerde Neçirvan Barzani'nin de ziyaretlerini görmüştük. Zaten yakın ilişkiler var. Türkiye, Erbil ve Bağdat arasındaki işbirliği ve uyumu önemsiyor. Bu noktada da hani desteklenmesi gereken her noktada Türkiye destek noktasında duruyor. Bu nedenle her iki taraf hani dengeli bir siyaset yürütmesi konusundaki desteğini de ben bu ziyaretle verileceği mesajına inanıyorum. Pisporên enerjî ji balê dikişînin ser neşandina petrola Kurdistanê û jiyana hetan ha geştiya Tirkiye diyar dikin ku dê ev serdan bo wê mijarê jî bibe çareseriyek. Petrol boru hattı kapatılmadan önce yaklaşık günlük 500 bin varillik Beriya ku xeta petrolê bêgirtin rojane 500,000 bermîl petrola Herêma Kurdistanê li ser xeta Ceyhanê dihate veguhastin. Niha rojane 40 milyon dolar ziyana Tirkiyeyê çêbiye û 4 mehin petrol nayê veguhastin. Heman demê de zirar û ziyan gihîştiye Bexda û Hewlêrê jî. Yek jê jî mijara sereke pirsgirêka avê ye. Di navbera Enkere, Hewlêr û Bexdada tê plankirin ku rêyên çareseriyê ji bo van mijaran bên peyda kirin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan dema Serokvezîr di sala 2011 de serdana Iraq û Herêma Kurdistanê kiribû û bi vê serdanê bingeha peywendiyên aborî, bazirganî û dîplomasî hatibûn avêtin. Her wiha di sala 2019 de jî Wezîrê Karên Derweyê Tirkiye Mevlût Çavuşoğlu serdana Kurdistan û Iraqê kiribû û di vê serdanê de ji biryar hatibû dayîn ku qebareya bazirganiya di navbera Enkere, Hewlêr û Bexdayê de bibe 20 milyar dolar. Vuralê rîşmiş. Kurdistan 24, Enkere.